Endamê Komîteya Koçberên Serêkaniyê Mihemed Haco derbarê vegera koçberan de ji televîzyona me re axivî. Mihemed Haco da zanîn ku vegera wê a ku vegera koçberan ya xwebexş e, bi taybet ku xelkê Serêkaniyê bi xwe ji nû ve bajarê xwe ava bikin û got, bi vegera Serêkaniyê wê rê li ber guhertina demografîk were girtin. Her wiha xelkê Serêkaniyê wê ewlehiya bajar hilgire ser xwe. Vegera xelkê me Serêkaniyê wê weke xwebexş be, tewî be. Yanî ti kesekî zextê li wan nake. Ana dibe ku gelek kes naxwaze vegere yanî. Ev yek jî ne mumkun e em zextê li xelkê bikin em bêjin illeh îcbarî tu vegerî Serêkaniyê. Ev yek nayê kirin wê xwebexş be ji ber ku heta niha jî di vê kêliya hanê veger ku tê de nîqaş dibe hîn jî metirsiyekî di dilê xelkê Serêkaniyê de heye. Bi taybet jî Kurd ez vê yekê bêjim. Taybet jî heta niha Kurd wê netirsiye dibînine ku hetanî ew hêza ewlekariya hundirîn di nava pratîkê de tune be, wê nikaribe vegerekî vî rengî bê kirine. Û her tişt li gor dilê me ye û her tişt weke em bixwazin na. Yanî em berê xwe didina bajarekî wêrankirî. Bajarekî heft salan di nava dagirkeriyê de derbas bûye. Bajarekî ku heft salan e hemû wêranî, xerabî, talanî di vî bajarî de pêk hatiye. Xelkê vî bajarî dema vegere gelek tişt dane ber çavê xwe ye û wê bajarê xwe ji nû ve ava bikin. Heger hêza kesayetî dibe, hêza malbatî dibin, heger bi alîkarî rêxistinan jî mekanîzma ku me dixwest ava bikin. Armanca me sereke çi ye ku vegera me weke komîte ku xelkê me Serêkanî êdî vegerin bajarê Serêkaniyê rê li ber ew guhertina demografiya bajarê Serêkanî bê girtin yanî. Îro ro gelek pîlan hene, gelek hêzin hene dixwazin di hundir Serêkaniyê pîlanên cuda di hundir Serêkaniyê de pêk bînin, guhertina demografî pêk bînin. Armanca me destpêkê siyasî ye ku ew guhertina demografî rê li ber bê girtin. Rast e zehmetî heye, dizî çêbûye, pencereyê malê hatine dizîtine, deriyê malê hatine dizîtin lê ev gav gav wê serê wê xelkê Serêkaniyê bika hinek navên ku weke em bêjin paye yanî kesên ku berpirsên di nava hêzên ewlekariya hundirîn de ango emnil am cî girtine weke dabit ma dabitên xelkê Serêkaniyê hene wana jî navê wan ji bo Şamê hatiye rakirine di demeke nêz de wê erêkirina wan çê bibe ku vegerin nava Serêkaniyê yanî îro jî em bibêjin mudîr mentiqa yê ku alî Serêkaniyê birêve dibe Piştî ku ji aliyê Parêzgeha Hesekê hate diyarkirin, îro hate civînê jî van mijarê hanê de nîqaş kirin ku xelkê Serêkanî vegere ewlehiya wê berpirsiyartiyê.